Şaredarên Amedê Gülten Kişanak û Firat Anlı hiceta ku derfetên şaredariyê kirine xizmeta rêxistina PKK û piştevaniya xweseriyê kirine 25 Mehê roja sêşemê hatin desteserkirin. Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan Selahattin Demirtaş û Hevserokê Partiya Herêmên Demokrat Kamuran Yüksek serdana şaredariyê kirin û piştre jî daxuyaniyek dan. Demirtaş anî ziman ku şaredar bê hiqûqî hatine desteserkirin û hiceta ku piştevaniyê terorê kirine derewe. Wî got, ên ku li terorê digerin bila herin li şaredariyên Enqere û Stenbolê binerin ku hemî derfetên şaredariyê pêşkêşê Cemaeta Gülen kirin. Başında olan devlet, aklı başında olan bir hükümet siyasetin yolunu sonuna kadar açar. Demirtaş wiha axivî. Yên ku bi kamyonan çekan ji Daeş û Nusrayê re hinartin ne em bûn. AKP û hikûmet bû. Niha Tirkiye ji derve weka dewleta İslamî a Daişê xuya dike û Erdogan jî weka xalîfeyê Daişê. Hevserokê HDP diyar kir bi desteserkirina şaredaran û destanîna ser şaredariyan îradagel hatiye xesb kirin. Heta ku şaredar werin berdan, îradagel were teslîm kirin, li 81 bajaran ew ê mafê demokratîk ên protestoyê bikarbînin. Birêz Demirtaş wiha dewam kir. Bizler irademize sokakta sahip çıkıyoruz. Piştî hewla derbeyê gel çawa xwedî li îrada xwe derket, mafê xwe yê demokratîk bikar anî, ê gelê me jî li meydanan, li kolanan ji bo xwedî derketina îrada xwe wê mafê xwe yê demokratîk bikarbînin. Em bi tu awayî banga şîddetê nakin. Dijberî vê yekê ez bang dikim talîmat didim bila tu kes nekeve nav şîddetê tenê mafê xwe yê protestoyê bikarbînin. Geçecek, bitecek. Fakat ödememiz gereken bedel canımızsa biz halkımız için. Demirtaş bang li esnafan jî kir ku ev biryar ne li dijî wan e, li dijî bêedaletî û hiqûqiyê ye. Wî got em ji darzandinê natirsin. Lê li Tirkiyeyê sîstema dadweriyê ne bêalî ye. Weka Komisyona Hiqûqê a AKP kar dike û em naxwazin herin îfade bidin savciyên AKP. Ger sîstema edaletê azad bûna ser çavan, lê nîne. Hêjayê gotinê ku serdozgeriya Amedê li ser axaftina Demirtaş roja pêşemê doz vekir. Dozger weka hicet destnîşan kiriye ku Demirtaş di axaftina xwe de li dijî qanûnê derketiye û heqaret li serokkomarî kiriye, sazî û dezgehên dewletê jî biçûk xistiye. Erişkirina şarederiya Amedê, erişkirina Amedê bixuye. Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk Kamuran Yüksel jî daxuya kirin êrişkirina ser Amedê û şaredariyên Amedê êrişkirina ser hemî Kurdistanê ye. Erişkirina Amedê, erişkirina Kurda Tevayê, erişkirina Amedê, erişkirina Colemergê, a Vanê, a Batmanê, a Hewlerê, a Duhokê, a Kamışloyê. Wî got, rewşa heyî jî encama derbeya sivîl e. Ev tabloya ana hem dibinin. Ku tabloya darbe nebe, navê vî rewşî çi ye? Navê vî rewşî pir zelal darbe bixuye, darbe sivîl e. Nav salekî da 27 hevserokê şaredariyê partiya me hate girtin, anha nivîzê de tir zindana da. Destnîşan kir tu xebatkerek şaredariyê wê xizmetê nekin heta ku hev şaredar werin berdan. Berdan karên şaredariya belkî pêk neyê, viya jî baş pêfam kirin û ew jî piştgirî bidin vê protestoyê heya. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.